Silav ji bo we temaşevanê hêja. Wekî her car em ê li nava kolanê Rojava bigerin, vê carê jî em ê li bajarê Amûdê bin. Pirs û diyariyê ku me amade kiriye em ê bi xelkê Amûdê parve bikin. Kam bi hev re bernama xwe bişopînin. Merheba ji te. Ser çavê min. Tu çawa yî? Bera tu sax be, Xwedê ca razî be. Sax be, spas. Em dikarin navê te nas bikin? Navê min Ebdulqadir El Omerî. Wey ser çava. Tu ji xelkê bajarê Amûdê yî? Ji Amûdê min li Amûdê çêbûme. Tu kevn li Amûdê yan jî tu nih? Ez ji emrê min bû 70 ez li Amûdê çêbûme. He. İnşallah emrê te hîna dirêjtir be jî tu li bajarê xwe bimîne. Niha ne tu naçî ji vê dera? Na bajarê min û ez lê çêbûme. Ez narim jî ebeden. Belê baş e. Em ê jî em jî ji qenata Rojava ne dest pê kê. Sax be spas. Ser û çavê te nav gula bin. Em pirsa dipirsin li nava kolanê Amûdê. Yanî her heftî bernamak me heye. Bernama me jî Tirkiyê pirsa ye. Em li nava xelkê pirsa belav dikin, diyariya didin. Ez ê pirsekê ji te jî bikim. Eger te rast vegeran zê diyariyekê bidim te. Hêç hêç adî ye. Te hazir be? Ez hazir im. Înşallah. Niha me pirsa te derxin. Ehmedê Xanê te pê bihîstiye ne? Wê çawa min bihîstiye? Elê Amûdê pir ji ji Erê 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 wilo ye. Ehmedê Xanê ji kîjan deverê Kurdistanê ye? Colemêrg, Dihok, Kirmenşah, Serêkanî. Ne Serêkanî ye û ne ji Dihokê ye û ne ji ji Bakur e. Yanî tu dibêjî Colemêrg. Colemêrg Bakur e. Tu çê wekî di ser nas dikî ser nivîskar? Însankî tu fêm kî çilo însankî munadil bû û însankî baş bû û ji qewya xwe re baş bû û Ehmedê Xanê însankî şairkî kurd bû. He. Te berhema î ya ya herî navdar tu zani? Berhema Ehmedê Xanê. Walla ji bir giran e. Tu zani Ehmedê Xanê en bersiva te rast bû ji Colemêrgê ji aliyê Bakurê Kurdistanê ye. Ji xwe Ehmedê Xanê wekî damezrînerên netewper netewperweriya Kurd yanî kesekî navdar e bi nav û deng bû. Nav û deng bû marûf bû. Belê. Ji xwe ew jî di sala 1650 li Colemêrgê ji dayik bûye. Colemêrg jî tedî hinek jêr dibêjin Hekarî. Jêr dibêjin Hekarî. Hekarî. Ji xwe ew jî hatiye dinyê û di sala 1707 jî li li navçeya Bazîdê ew jî li Bakur jiyana xwe ji dest da. Bersiva te rast bû em gelekî spasiya te dikin. Tu tu dixwazî tiştekî dawiyê ji me re bêjî? Na saxiya we wela ez gelekî memnûn im ji we jî û saeta we xweş ser vê qenatê we û mala we ava. Ya te xweştir ev jî diyariya me ji bo te. Pîroz be. Sax sax bû. Merheba. Ser çava Refsale. Tu çawa yî? Baş im, sax im ser çava. Em dikarin te nas bikin. Navê te bi xêr? Ebdirehman. Belê, tu ji xelkê Amûdê yî, tu kevn li Amûdê yan jî? Na, em ji gundan, em ji Eynqirdê ne, bi ser 12 13 sal em hatine Amûdê. Navê navê gund çi ye? Eynqirdê. Eynqirdê. He. Ha, ew ji nêzîkî bajar e. Şixulê 12 kîlometre nêzîkî Amûdê. Navê bi xwe Eynqirdê ye ne ji? Navê berê bapîr digotin Eynilwerd berê. Dar mar lê pir bûn, çem hebû, av hebû yanî. Tê bîra min meselen çemê me 24 saeta maşî bû, giş tûzik bû, bindik bû yanî şînkayiyayê pir bû. Piştî qederekî zemanê me de navê kirin Eynqirdê got hingî dareyê pir bû navê Eynwerd bû. Eynilqirdê şahatî çem. Wek çavê qirda bû. Hinek dibên qird hez e meselen. Wexta pîreke me yê kurmanca dibê wey li qirdê min bi. Qird hez e û hinek dibê na ji çem hingî qirdik lê hebû. Ya niza wilo dibêjin. Baş e. Ji xwe em jî ji qenata Rojava ne. Bernamak me heye. Bernama me Tûrkê pirsayê. Ev tûrik min re yê te zanê ne? Berê we bi kar tanî tu giya ser tu negiya ser. Berê rast e. Berê berê. Berê digotin gelekî bi kar tanîn pê diçûn devera tişta. Şohî bûn tişmiştê wilo bûn erê berê ez min dît. Ji xwe min jî diyarî xistine û min pirsê xwe jî xistine. Ez pirsa dipirsim di nav miletê we. Ez ê ji te jî pirsa xwe bikim. Eger a rast te vegerand ez ê diyariyekê bidim. Kerem kir. Lê hazir be. Em hazir. Înşallah. Niha me pirsa xwe derxin. Dirêjahiya çemê Xabûrê çi qeys bû? 200 kîlometr, 220 kîlometr, 400 kîlometr, 450 kîlometr. Çemê Xabûrê yanî ji kû de heya kû de mesela? Yanî ew dibêje dirêjahiya wê. Erê mesela wek ji menbea wê heya dawiya wê. Dirêjahiya wê divê çi qeys e? 200 kîlometre, 320 kîlometre, 400 kîlometre yan jî 450? Ew ji Tirkiyê derdikeve deri digê heya Iraqê teqrîben. Ne wilo? Ê tu dibêje çi qeys yanî? Çend kîlometre ye? Çika min diwê 200 kîlometre be. Tu dibêje 200 kîlometre. Tu naguhere ne? Gorî texmîna te ye. Texmîna min 200 kîlometre be. Em piçkî zêde kêm e nizanim. Bes wê wilo be. Yanî li wir bi ava Firatê dibî yek yanî. Bi hev re dibin yek. Tu dibêje 200 kîlometre. Tu naguhere. Wellahî ne bersiva rast bû mixabin. Em spasiya te dikin ser sehbeta te. Ser çava. Dixwazî tiştekî dawiyê dibêjî? Na saxiya we ser çava we sax. Spas. Merhaba ji te. Ser çava girkê ku. Tu çawa yî? Em dikarin te nas bikin? Ez Mihemed bavê Dijwar im tê namskirin. Oy ser çava, tu ji xelkê bajar e, tu li vir kar dikî. Belê, ez xelkê bajarê Amûdê me û li Amûdê çêbûm û li Amûdê mezin bûm. Tu li vir ev cê te yî ne? Ez li vê dekê kar dikim. Baş e, quwet be ji te re destpêkê di ser karê xwe yê. Rehmil dê bavê te. Xwedê şeref. Sağ be spas. Em jî ji qenata Rojava ne, bernama me Turkê pirsayê. Em pirsa dipirsin yanî di nav milet de. Ê ku bersiva me rast dide jî em diyariyekê didin wan. Tê hazir be? Înşaallah. Înşaallah. Niha me pirsekê ji te jî bikin. Em binerin bê pirsa te çi ye. Pirsa me jî ev e. Efrîn di kîjan salê de hat dagirkirin? 2015, 2019, 2018, 2020. Ez dibê qey 2019 yê. 2019. Wekî dê tu tiştek ser nas dike, tu zane yanî. Xwedê tune rîna min wilo ser Efrînê tune bû ji ber ku ez neçûmê. Yanî wilo tiştin hene em ji dev ji xwe dibihîzin yanî wek tune rîna wilo xurt ser tune ye. Niha ji xwe yanî dewleta Tirk êrîşê xwe heta roja me îro jî li ser Rojava berdewam dike. Ji bo wê nerîna te em bigirin dest yanî tu çi dibêje yanî. Te dî Efrîn jî heta roja me îro jî dagir kirine. Her rojê miletê wê dera jî ê birîndar dike, ew dike. Tu ji bo wê çi dibêje yanî? Xwedê dewleta Tirk me re zane dewletek çete ye. Dixwaze wek Ermînya tune kir, dixwaze Kurdan jî tune bike. Yanî tiştê neheqî çê gelekî heqê însan dike. Ew dibêje dewletek misilman im, ez hiqûqli însan im. Ev vaya dûrî vî tiştî her her tiştî ye. Ev tişt giş li cem wê tune ye. Bes bi nav û bi ziman e û wekî din tiştê serê xwe dike û dewletek yanî yanî gelek gelekî xirab e. Ji aliyê irhabê de, ji aliyê her tiştî de yanî tiştekî rast li cem wê tune ye. Ji xwe te dî vê êrîşê vê dawiyê li Rojava kir. Yanî heta niha jî em yanî em kêmasiya mazotê dikin, em kêmasiya kehrebê dikin, em Yê go xaz xaz tune ye. Tu ji bo yê çi dibêje? Evaya evaya ji Tirk bi ev dewleta Tirkî a go neheqiya go li me dikir evaya dixwaze go go milet milet û hikûmeta vê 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 dek vê dekê bira hevdû de evaya wek dibê dibê dixwaze fitnakê têxeyê. Min e ji ber serê we nova hatiyê we bê sebeba wan bûn bê mazot man hûn bê kehrebe man hûn bê gaz man hûn bê her tişt man û em jî em alîkar in bi her tiştî dide em xwe em xwe berdewam bikin û em roja xwe bi xwe ji derbas kin û em di welatê xwe dernakevin ev welatê me lê çêbûyî û em li vî welatî bimirin. Belê belê em gelekî spasiya te dikin. Em vegerin pirsa xwe jî. Weke me hinekî dervî wê jî kir. Te got Efrîn di 2019 de ne ha dagirkirin. Tu bersiva xwe naguherî. Xwedê 2015, 2019, 2018, 2020 te got te dê got. Berek beqlê me 18 bi. Gerek 18 bi. Yanî tu dibêje 18. Tu vegeriya 18 ji 19 tu çû 18. Belê. Wellahî her bijî ji te re bersiva te rast bû. Te bigota 19 tenê xera kiriba. Belê bersiva te rast bû. Di bîstê çileya 2018 de ji xwe berî demekê jî salvegera Efrînê bû. Yanî êrîşên dewleta Tirk heta roja me îro jî wek niha jî me got berdewam e. Yanî em jî gelekî spasiya te dikin ser sohbeta te malî ava ev jî diyariya me yî ji bo te. Tu bixwazî dawiyê tiştek bibêjî? Em gelekî spasiya we dikin û em dîtina we pir kêfxweş bûne û ser sera hatin û ser çava hatin. Em jî gelekî spasiya te dikin. Ser çava. Merheba ji te. Ser çava ahlen û sahlen. Tu çawa yê rewşa te? Tu sax bî elhamdulillah. Min sax bî. İnşallah tu her tim baş bimîne. İnşallah hûn jî baş bin. Tu saxtir bi. Em dikarin te nas bikin tu ji bajarê Amûdê yê, tu ji zû de li vê dera mayê, tu çi karî Ez ji bajarê Amûdê me. Te nas kir a neka ez hariyan ez kar dikim li cihê genim ga em kar dikin bi zar û kitar em kar dikin karê min wir e ema berî wê ez neh sala min kar kiriye di nav YPK'ê de min kar kiriye. Min du tevlîbûna min 2013 heya 2021 neh sala min kar kir. Wela her bijî ji te re dest pê kê. Gerek pirsan haş te bikim tu zanibi. Gerek inşallah kerem kir bêje kerem kir. Kerem gerek agahiyê te ser hebin. İnşallah wê hebe. Em jî ji xwe ji qenata Rojava ne bernama me sabê spas bernama me Turkê pirsay. Ev Turk bi min re ye. Tu we berê bi kar tanî ev Turk pir kevn ha. Ev Turkê ê git destê min de niha. Belê. Dibêjin we berê bi kar tanî. Belê. Giya ser tu negiya ser. Walla nizanim belkî negiya bi min ser. Ev Turk Cem hevala hebû dixistin dixistin davêtin piyê xwe. Niha ez bi kar tînim. Dibêjin nû pir kevn e ev tûrik. Tûrkê berê bi kevn bi kar tanî tiştê xwe dixistênê pê. Davêtin piyê davêtin piyê xwe pîreka. Belê. Niha min jî pirs xistinê û diyarî jî xistinê. Ez ê pirsekê ji te bikim. Eger te a rast vegeran ez ê diyariyekê bidim te. Û te a rast venegeran tê çi bidime? Tu çi xwazî bê? Tê genim bidime. Genim te ji me diçe genim te. Sağ be spas. Ez ê niha pirsa te derxim. Kerem kî. Pirsa me jî ev e, li gorî kîjan peymanê Kurdistan cara yekem hat perçekirin? Li gorî kîjan peymanê bû? Sykes Pîko yan jî Qesra Şêrîn, Lozan, Sêver. Yek ji vana ye. Qesra Şêrîn de bû îtîfaqiya wan. Zanit navbera kê û kê de bû? Di navbêna Osmaniya û Sefewiyan de bû. Yani tu bersiva xwe naguhere ne? Na, na, naguherim bersiva xwe. Yani a dawî. A dawiyê. Wellahî em bêjin bira rast bi. Na wellahî ne bira rast bi, bersiva te rast bû. Dê hevdê gulana sala 1639 de di navbera Osmaniya û Sefewî de bû. Belê bersiva te rast bû. Ji xwe ev peyman yanî cara yekem Kurdistan hat perçekirin. Em gelekî spasiya te dikin. Tu dixwazî tiştekî dawiyê dijî me re bêjî? Walla em saxiya we dixwazin seheta we xweş. Ev a karekî gelekî baş e. Ez ê ez ê pirsekî dervî vê jî ji te bikim. Niha êrîşên dewleta Tirk li ser Rojava hîna berdewam e. Hîna li Rojava dixin. Ji bo wê tu çi dibêjî em nerîna te bigirin dest? Walla evaya evaya Hecematek ne gelekî baş e, tadeyê bi rastî li miletê me dike yanî te nas dike digê digê heyanî me dinya dikuje yanî eskerî dikuje yanî însanek nema kare ji xwe re karekî bike nizanibî kîjan wextê teyare ser serî wî wê lêxîne yanî. Gelekî zehmet e, zor e ji me re. Ji xwe te dît vê dema dawî de vê êrîşa ku dawî kirin jî yanî av, kehrebe qut kirin, mazot qut kirin. Yanî tiştên ku ku xelk pê jiyan dikin. Ji bo wê jî tu çi Ji bo wê wela ev aya zehmetek e. Te nas kir heya cê xazê xistin. Teb'en zehmet e. Ma çawa ana ne xaz heye, ne av heye, ne kareba heye. Ev aya giş tadeyê li miletê. Ev aya gelek tadeye gelekî zor li miletê. Em jî gelekî spasiya te dikin ser sehweta te em gelekî kêfxweş bûn. Ev jî diyariya me ji bo te em bêvî dikin dilê te be. Saeta we xweş. Zor spas ji we re. Dem baş tu çawa yî? Sehlen dem baş ser çava ehlen sehlen gelekî bi xêrî. Rewşa te îşallah tu baş î? Elhamdulillah hûn baş bin em baş in sab Rabbî. Wellahî em baş in elhamdulillah. Rewşa me jî girêdayî rewşa we. Elhamdulillah elhamdulillah. Xwe dinya niha sar e jî tu li dikana xwe yî dikan. Berê rast e. Belê. Tu ji xelkê Amûdê yî yan jî? Min ji bajarê Amûdê bi xwe me. Navê te bi xêr? Amir ez. Navê min Amir ji bajarê Amûdê me. Wey serçava. Em jî ji qenata Rojava ne. Bernama me Turkê pirsayê. Em pirsa dipirsin nava miletê Amûdê. Ez ê pirsekê niha ji te bikim. Eger te a rast vegeran ez ê diyariyekê bidim we. Te a rast venegeran tê çi bidime gel? Tu çi xwazin me bidin we? Ne ba heqê me yî jî. Heqê we jî û ê me jî. Ew ê we yî jî. Belê. Niha ez ê pirsekê derxim. Pirsa me jî ev e, Efrîn di kîjan salê de hatiye dagirkirin? 2015, 2019, 2018, 2020. Efrîn hatiye dagirtin 2015 de. Dibêje 2015. 2015 de rast. Na rast e. Wekî de tu çi ser nas dike? Tu zanî kî tê de yê, kê dagir kiriye? Bi xwedê ana ew çete tê de ne, ma kî tê de ne, çeta pê bi kes tê tune yê. Efrîn gelekî xweş bû. Bi dar. Tu çûye Efrîn? Xwedê neqile kes çûm Efrînê. Di deha not û şeşa de çûm. Dibêjin pir mezin bû darê Pir mezin bû, gelekî xweş bû. Efrîn bi darê xwe zeytûna hatî naskirin, hatî dagirtin, bi zeyta wê, bi xweşbûna wê, bi şînkaya wê, bi avaya wê Efrîn gelekî xweş e. Berê wala. Niha ji bo çeteyên çeteyên Tirkiyeyê yanî çeteyên da yanî Te dît DAIŞ bûn çeteyên Tirkiyê êrîşî serê Kaniyê jî kirin û bajarê Efrînê jî. Niha yanî dewleta Tirkî dagirker heta roja xwe îro êrîşî bajarê me jî dike. Te dî li cihê mazotê xist, li cihê menî cihê menî zane yanî em pê jiyan dikin wek cihê mazotê av qut kirî yanî heta roja me îro kehrebe jî tune ye. Ji bo yê tu çi dibêjî? Xwedê em hêvîdar înşellah û em ê we Efrîn û serê Kaniyê û bajarê xwe tev di rizgar bikin înşellah. Û miletê me tev di dîsa vegerin cihê xwe, malê xwe, cihê xwe dagirin û ev şeraya ser me bi şela wê rawestê û min hêvîdar milet tev di biteminê û we gotî vegerin malê xwe tev di. Belê belê înşallah. Em vegerin pirsa xwe te got di 2000. 2015 de. 15 de. Berê 2015. Wellahî te biguherta. Wella mixabin bersiva te ne ra yanî ne aya a rast bû. Em gelekî spasiya te dikin. Em bi hêvî dikin derba bê jî em ê dîsa bên bibin mêvanê te. Ahlen û sehlen ser çava ahlen û sehlen. Spas. Tu bixwazî tiştekî dawiyê dibêjî? Na saxiya we û ahlen û sehlen bo qenata tivdî. Sax bê em gelekî spasiya te dikin. Sax bê. Merheba. Gelekî bi xêr ser çawa ehlen we sehlen. Tu çawa yî? Wela hûn sax baş elhamdulillah. İnşallah tu her tim baş bimînî. Hûn jî baş bin inşallah. Sax bê spas. Em dikarin navê te nas bikin? Navê me Xelef Mihemed Elo mamosteyê muteqaid. Wey ser çava. Em gelekî kêfxweş bûn bi naskirina te. Ez jî bor kêfxweş bûm. Sax bê gelek spas. Em ji qenata Rojava ne. Bernama me Turkê Pirsayê. Ev Turik mireyê berê we bi kar tanî nizanim we bi kar netanî. Berê berê berê. We bi çi bi kar tanî berê? Bo xirad mirada bo tişt miştin wila dixistinê û digerand bi gund gunda jî diger. Xiratê dixistêne ji wan lazim dibû. Wek çenteyê niha ana çenteyê. Pîreka ana tine çenteyê wan ev ana berê hebûn ev ana. Îja va berê turik bû. Ji xwe niha ez jî bi kar tînim. Me pirsê xwe xistiyê û me hediyê xwe jî xistinê. Ê gi rast vedigerîne ez hediyakê didêmê û ê gi şaş vedigerîne ji xwe. Tişkî jê nastîne. Heqê min jê bistînin ne? Ya ehlen we sehlen. Pêşniyar dikim ji wan bistînin. Çi pê bî adî. Tamam. Ez ê niha pirsekê ji te bikim. Eger te rast vegerand ez ê hediyakê bidim. Kerem kir. Û eger te venegerand rast? Ez ê hediye ez ê bidim te. Tê çi bidime? Tu çi bixwazî. Safê. Ez ê niha pirsekê bêjim. Pirsa me jî ev e, Serhildana Simkoyê Şikakî li kîjan perçê Kurdistanê bû? Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilat? Ew Rojhilat bû. Rojhilat bû. Tu wekî dê tiştek ser zane? Ev serhildanek mezin bû. Serokê wê Simko Şikakî li Kurdistana Îranê. Yanî tu dibêje li Rojhilat. Tu bersiva xwe naguhere, ne? Na, na. Wela her bijî ji te re. Belê ji xwe serhildana Simkoyê Şikakî li Rojhilatê Kurdistanê bû. Ji xwe ew jî yanî çawa bêjim şoreşa yanî a herî mezin bû û ji xwe wek te got jî yanî serhilda serhildêrê wê rêveberiyê wê jî Simkoyê Şikakî bû. Ji xwe nêzî 25 salan domand jî. Em gelekî spasiya te dikin. Niha dervî vê pirsa ez ê pirsekê din ê ji te bikim. Niha te dî êrîşên dewleta Tirk li ser Rojava hîna berdewam heta roja îro. Te dî belkî heta niha jî mazota me tune yî, kehreba me qut dibe, gaza me meselen cê mazota me jî nemaye yanî tiştên ku em pê jiyan dikin qut kiriye. Ji bo yê tu çi dibêjî? Wela em şermezar dikin em yanî ev aya şolê Dewletek dakeriya darkeriya yekî dî bike zehmet e yanî. Yanî ana wê wê bê wê li milet xe. Wê te'dê li milet bike, gaza wê qut bike, mazota wê qut bike, wê wê şerpezar bike, wê na vaya gelkî zehmet e ji ser miletê wir. Heya niha jî bê gaz in, bê kehrebe in. Bê kehreba, bê gaz û bê av û bê tiştek. Belê em gelekî spasiya te dikin ser gotinê te, ser sohbeta te jî. Ev jî diyariya me ji bo te. Pîroz be, tu bixwazî tiştek dawî dibêjî? Wela hûn sax bin û serkeftin ji we re ya ehlen we sehlen. Gelekî spasiya te dikin. Spas. Spas.